Destgeha dam, Darvekirîn, girtin û kuştin û dijî mirovahî û hova rejîma kevneperesta komara İslamiya Îranê dîdome. Vê carê jî Darvekirina se Girtiyên Kurd li Zindana Navendî ya Urmiyê. Pêka nûçegehaniya mafên mirova hengave, cezayê Darvekirineyê se Girtiyên Kurd, yên bî navên Zabetedîn, Adel, Cengço Espîdare, Hacî Nebîzade û Ebdulrehman Hebîbî, ku berê ji aliyê dadveriya komara İslamî ya Îranê ve bi tohmetên tekildarî sucên madeyên hîşber dî dozên cuda cezayê Darvekirinê li van hatî bûbîrin, li Zindana Navendî ya Urmiyê hat bi cîhanîn.